Dem baş bîneran, em nûke di nava bazarê Duhokê de ne. Bo yekem car e li parêzgeha Duhokê sîstemê prepaid ku yeke ji sîstemên çalak yên karebê ku ev sîsteme dêşêtin karebê bo me 24 demjiberan dete xelkî bi rêka kirîna karebê weko resîd. Zêdetir zanyaran ez werbigirim bizanim ev e çi sîstem e, çi cihazin dihêne belavkirin di nava bazarê de nûke digel min de endazyar Samî Mihemed Seîd heye ku ji rêveberiya belavkirina karebê ye. Endazyar eger me bêjît wekû serperiştê evî projeyê. Ev e çi projeye dê tevkarîna xelk dê çendê mifadar bîtin ji vî sîstemî? Destpêkê bi xêr hatin. Bîdayeta projeyê danana Smart Meter a li Kurdistanê û Duhokê merema ew e ku kare bîte 24 saet. Vêca pêngava ewilê ew bû me cihazê yanî mîterê Smart Meter bo Duhokê hemiyê danan. Nûke pêngava duwê ew e me nav bazarê Duhokê dest pê kir. Dê sistemî kene prepaid. Ew mano yanî ku dê parodey paş dê kare bê bi kar tînî. Wekî kart yanî dê bîte kart. Vêca nûke em her mîzaniyekê evî cihazî deynê CIU rêka vî cihazî dê şêr bi xwe kartê daxil ket û dê kara bi xwe bi kar înî dîf heza xwe kartê û dê bîte 24 saet. Û wekî dî jî ke se'ra êdî se'r ya thabit e wekî berî nûke ne zêde bî ne kêm bît. Ev e çend hewe dest bi projeyê kirî belavkirina van cihazan hem dîsan xelkî çawa pêşwazî li vê kiriye? Belê ev e bo mayê sê roj e em ê senterê sîkê em va cîhaza belav dikeyn. Xelk jî yê mutecawib em bo dibêjînê wextê vî cihazî dê wergirî bi rêka vî cihazî dê tu karta xwe daxil key. Wekî dî demînî ser muwatinî çêt ew eydê xwe çêket ka dê bi çend kart înî di rojekê heyvekê yanî ew demînî dîf serfiyatê tu wî. Baş e parê wî dê çawa parê kete ber? Dîsan ciyawaziya vî pareyê digel ev parê diyekê herevê ku têtin çi ciyawaziyek heye? Çi ciyawazî nîne her eynî se'r e na zêde bîtin yanî hindek xelk ew dikin ku dibêj dê giran bît ne na giran bît her ew pare ye bes ev e dê bîte prepaid yanî dê parê dê paş dê kare bê bi kar înî û dê daxil ket rêka vî cîhazî û em nûke ew me yê teyn pênc firqeyê tatîn şerîkeyê hatî vî cîhazî belav ket nûke belavkirina vî cîhazî jî bê beramber e. Em dê cîhazî deynevê her muşterikekî, her hewbeşekî cîhazî deynevê, wereqekî ji deynevê, melûmatê tu yê ser û pişta wereqê jî dê çawa kartê daxil ket. Yanî eger kesekî vê vî cîhazî bidanîtin çi pareyê ji wernagirin destpêkê? Çi pare nîye, bê beramber e hemî. Ew xwe ne hez ket. Lazim ew êdî senteresî ke vî cîhazî wergirî doşê pirêka vî cîhazî kartê daxil ket. Heke vî cîhazî negirî neşêt kartê daxil ket dê mîn te bê kar e. Lazim e hemî kes çêkin îcbarî ye ser. Ew ê me bo smart meter danayîn nûke me senteresî kê dest pê kirî. Lazim vî cîhazî bet do pirêka vî cîhazî kartê daxil ket. Heke ev cîhaze newergirt neşêt kartê daxil ket. Yanî wekî çawa mobaylê te sîm kartê heke tu sîm kartî nebey Tu neşêyî ne para daxil key, neşêyî ne têlefonê bikey. Kengî di belavkirina vê cihazî li ser sîkê bi dimayê dê tef'îl bîtin? Eva me sê roja me dest pê kirî, yanî eva roja sêyê ye dest pê kirî cihazî belav dikin. Înşala me yê danay xîlalî du zbûa heta sê zbûa hemiyê timam keyn. Û piştî hingî demîn îcraatê programînka wê ku kefte karî. Baş e dê em kî ve resîdê bi xwe daxil kin? Resîdî dê hindek bingeha dê destnîşan kin ku karta tê de firoşin û Dê ew şên bi xwe dî ken. Vêca dê kar dîf hezawî bît. Ka çend pare divên dê bi xwe kete ber. Vêca ew pîç pîçe dê zanît ka ev heyvê dê çend dê serif ket dê bi xwe dê kete ber. Baş e ev bo mala jî tê de bikarîn an bes bo cihên bazirganî ne? Nûke carê pêngava wê bes bûye di bazirganî ne nav sîkê de. Piştî hingî ne înşallah pêngavê dî me bere yanî hemî dihok bîte sistemê kar bes xwe haliyan bes bû sîkê ye tecrûbe ye dê seh keynê ka Çi arîşe çi ewê dî nakevne heke nacih bû înşallah dê bo hemiyê ew ken û kareb jî dê bîte 24 saet yanî ew dê. Smart meterî kir ew pişek me bi kurtî behsê bike ew çi çi sîstemek e? Sistemê smart ema navê smart e yanî yek dibêjin smart network şebeka zekî ye yanî dibêjin xîlalê vê smart meterê Em ke dayra karebê dê şên, dê zanîn ka kareba me kî ve çît kî ve naçît, dê seyterê ser serfiyatê dikare bikein ser zêdegaviya. Ev hemî bo pêşêxistina pêdana karebê bo hewlatiya ye. Ez barim ev yek ji wan grûpa ew ên ku belav dikin. Belê ev e grûpên me. Me pênc grûpê ten haliyen û serpirişt û ew dî hemiyêt mewcûd in û karê xwe dikin. Meselen duhî me 367 cîhaz yêt belava kirîn ser dikandar û hewlatiya vêre li nava sîkê. Baş e eger dimayek ez dimayek pisyar bikim ev sîsteme li welatên cîhanê ji te bi karê nan yanî ev sîstemekî pêşkeftî ye. Belê ev e gelek welatan û ke ev e nînerê şerîka ev cîhaze çêkirî gelek welata yê kar kirî û serkeftina înayî û înşallah def me jî dê bi serkeftî bît. Ev cîhazên nûke dihêne danan. Li vêrê çawa ye bi reya hewe ku rastî destê hewe be? Xwedê eko hikûmet de'mê bikit dê ya nacih bit. Bes kertê taybet bit bo cihê baweriyê nabit. Boçî? Çimkî em ê dibînin ev henda sala em ê li Duhokê em ê li hêviya Molîda ve yani heyata me gelek naxweş bûye. Heta nûke jî ev ê gelek car ji devên dibêjin ma ve hişta ev îlacê Molîdê ve hel nekiriye mişkîla Molîdê. Dîkê li serê xwe. Voltî çi nîne. Pore ew dibêjin ew dibêjin lijne. Lijne kî ye lijne? Ew bes Xwedê zan lijne kî ye. Xwedê daxwazê me ew e ne bes bo sîkê tenê bê dadanê, bo mala jî bê dadanê. Yani nûke ez dixwe bêjim nûke ez ê mihelekê min heşt empêrê heyîn. Voltî dizanî çend e li mal tê te dixanî min ve 156 e. Eva sed cama şikayet lê kir em pêve pêve me heyer bîn yanî. Dişne qaym qamî şikayet lê dişne lijna molîde şikayet lê lijna molîde bêjin em dê çi lêkîn ma. Yani te lijna molîde neşite xudanê molîdekê. Yani îhtîzayê mihelê xirê dikit. Ev henda sala ev deh sala zilm helê xudê kite rojekê neytê voltiya wî geştê 180 jî. Yani em ez dixwazim ev sê cara motorê min selacê min guhartî ji bilî berrada ji bilî tiştê dîtir ji bilî lîta. Danana vî cihazî hewa çi daxwaziyek heye? Xwedê daxwaziya me ew zanîn çawa ne eku karî duristayî bê dekirin. Yani wekî ew dibêjin mesela wat 160 û 156 bo sîkê gelek e. Çawa 156? Ew dibêjin wan wek gote he. Yani nûke ku mesela 500 megawatt ev 80,000. Bes faydê dikandarî da ez xwe bêjim faydê me da bu çi faydê me da ye. Wextê faydê min da bit ez ê mexreb dikana xwe ez çima mal tişt xwe tamrînim. Yani ki ez ê heqê şeşem pêra dim şevê xirê dikana min ez de yani çi faydê min nakit. Wan gotiye me gorîn et seerê da nekiriye her wekî seera berî nûke. Ca zanî çawa ne ew dî ew ku zanî çawa ne vekê ku tu ketiye lepên min û tu hoyde girêdanê ez ê keyfa xwe gel dekim ca lazim a wê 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 ew lijna madem wezaret e tabi hikûmetê ye hikûmet lazim e teqdîrekê bidanet li dîv misawê sîkê şolê çawa ye hereke çawa ye. Yani gelek ca salê ser me dihatîn mesela heyvê ser me dihatîn belkî şol nîne sîk nîne. Gelekî baş e. Xwezîka xwezîka ne nûke hat badananê xwezîka notoyî hat badananê. Ev porê henê nûke bilakis porê berîka min de ke bişte berîka hikûmetê de ez pitirê mirtahtir im ku ji berîka şexsa. Hikûmet dê belkî meşarî'a pê çêkit dê cîsira pê çêkit dê xedemata dê rêka çêkit dê meşarî'ê mesir dan dê xesta pê çêkit yani keyfa min dê ev porê işte em zanin çi xizîna hikûmetê de bo me xweştir e. Bo yekem car li parêzgeha Dûkê dê tevkarînan ku xelk dê şêtin bi rêka van danana van cîhazan karebe weko resîd bi xwe bikirîtin û li dîf wê resîdê kareba xwe bi kar bînîtin û karebeka bi şêwazê 24 demjimêrî ye. Ev sê roja wan dest pê kirî pênc tîm hene ev pênc tîm e di nava bazarê de digeriyên ev ên ku di nava vî sîstemê smart de divêt ku hemî vî cîhazî vî amîrî bi xwe dabîn bikin û girê bidin eger ne ew dê bê behr bin ji karebê li parêzgeha Dûkê.